بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخوشه شيرين وخوشه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخوشه شيرين وخوشه زمان كردي Özbaş sana bir şey. Havanın roş baş. Roş baş mamosta. Uçağının başı. Ya mamosta çok hoşuma gidiyor. Gelek ispartken. Haftaya bu çavada bas bu. والله عندي ايش mamosta. İş bu tayini. Baş havanı amrukta fazla derbas nekin. Enhem rast rast tekin nezafet. Haftaya derbas bu yok onzan ve karimari da bu. Ne usay? Karimari me da bu. Penç peydeme hebun me nava hebu kadir xebtanana. Peydeme çuçi bun kit zanı bej bilez. Kit ka bilez peydeme beje. Kasın zanı. Bazırgani, Aburi, Metingeri, Çavkani, Arnigari. Penç peydeme hebun. Peyva peşi ki derkeve. Mamosta Ben yaparım bizim Kerem Bey. Mamosta Erdnigari bu. Erdnigari yani erd le dişteki en perlikin ser erdi yani Erdnigari Jeredbejin coğrafyacı Jeredbejin hevogamiji eve velatı me jali Erdnigari ve Türkhoşike. Valla teme, şali Arnigari'ye pır hoş geldin. Spas dikin. Havanın peyva Arnigari, peyva ke heve dudani. Yani du peyva pekte, erd u nigar. Erd şoğun zanın çiye, nigar yani resim, yani şekil. Yani şekli ardı, yani uyneye ardı. Peyva meni domi ji, bila ki beje, bila vara sidar beje. Abori yani ji bo meşandina jiyane em dixebitin. Pere distînin an ji tiştek çey dikin difroşin pere distînin. û pereyê ku distînin ji bo hevcedariyê xwe mesref dikin. Em ji bo wan tiştan hemûyan re dibêjin aborî. Aboriya malbata heye. Aboriya malbata heye, aboriya devletan heye. Ji aborîra iktisat an jî ekonomî jî tê gotin. Mînakê min jî ev e mamoste. Ji rûyê şer de aboriya Tirkiye çi qas diçe ne baş dibe. Ceruyi şer ve Aburiya Türkiye'ye çıkasıydı çi ne başlı. Belli. Bu kurtası havala sidar peyva Aburi mere şirobeke. Peyva meni siyemin peyva bazırgani. Havale bişar fermo. Bazırgani para kazançkirine. Mirov tişteki bikre u bifroşe jüvera ticaret çite gotin. Minakê min ev e. Min nêzîkî 20 sala bazirganî kir. Min ji bajêrê eşya dikirî dibere gunda ew difirot. Havoka kiriş. Belê hevok ew. Havoka de Belê. te 20 sala bazırgani dike. Belê. Belli.
Havan o gavala sidar got peyva abori u peyva bazegani. Abori sistemeke yani her karobarên dan ustandin û kirîn û frotin û planên bo pêşe rojê û damezrandina karekî nû hazirkirina bütçeya wî karî yani vana tevrit bin sîwana peyva aborî de yani sistemek. Bazirganî jî gavalê bişar got dan ustandinê ji bo qezen yani ji bo destxistina perayanê ji bo destxistina hinek berjewendiyên kesayetiyên yên aborîn. Peyva menî çaremî jî çi bû peyva metingerî. Vela var ailem? Metingerik tevî vateye vakta ku devletek diçe welatekî işgal bike wî welate işgal dike vakta ku çuka devlemendiya wî welate heyet dike paşlaxa û dîne û ama îro sed salê me de metingerî êdî werenine êdî devletek işgal nakin eşyayê xwe li vir difroşin dura wî devlete dikin wî welatê dikin bazra xwe êdî metingerî tiştek were ye lê em kanim metingerî re jî em bibêjin emperyalizm. Ez mînaka xwe bixwînim mamoste. Bêrî kerim bê. Di sed sala bîstan de gelên bindest dijberî metingerî gelek tekoşînên giran dan. Bele vano. Havala eylem pir xweş peyva metingerî şîrovekir. Lê hinî peyvên Tirkî xebitandin. Mînak ez peyva işgal min Nîsan wateya wê jî yani Kurdiya wêna jî dagir kirin. Dagir kirin. Yani bawayekî raderî. Rader yani mastar. Bele, metingerî demek ki bawayekî da pêkanî, bawayê leşkerî, çek û şer û pevçûna welatekî dihat, welatekî serdest dihat, welatekî de dixist bin serweriya xwe de. Lê sala 21 de awayê metingeriyê hatiye guhartin êdî metingeriyên aborî şêbûnin, metingeriyên biriyên siyasî bêgo tek fîşekek ji were texandin, welatek tê welatekî dixebin serweriya xwe de xêr û ber serar dibin her de wî welatî tal û bar dike. An ji bo berjewendiyê xwe, ji bo xelkê xwe, ji bo pêşeroja xwe xebitîne. Belê vano peyva metingerî jî wisa ye. Em bên peyva xwenî pêncemîn, peyva xwenî dawî barekî ji me bêj ji vê carê. Xelef te karê malê hazir kiriye? Katij me peyva pêncemîn bêj, peyva çavkanî çû ate evê peyveyî? Te ferhengê nerî? Ya müçekir mamoste bıçağı çenekir. Ya müçekir. Ya na veroje esçüm kahve lemase kağıstı ne bu? Düzani mamoste. Emeji nusek kamet veri kamet ego müderhis kıstır mase meguam habkiye jimare noke bilevisin be çen çende. Evla yani davi dizem makkasen çikir. Ama kağıt katan kız berika Hasan. Kağıt çu, dersamış çu. Yani. Belê var xelef. Peyva me çavkanî ye. Wateya wê peyvê çi ye? Mamoste. La çave. Çave herkes ye. Kaniji yani ya çavkani yani çave ku veket kani avje derke ya gelek stranin serkani ye kani mesela ek juvane İsa vakta pir mükeser de be çav de be kani av derke hesir derke peyv derke çavkani derke Kulli darike. Spas kerem ke cefarune. Leva xuya dike dîsa jî te wextê xwe pir daye hoke te karê xwe nî malê nexebitandî. Te hazir jî nekirî, te amade jî nekiriye. Tabii mamoste. Havalo jîro pêde ev waneya me jî nav de kesê ku karê malê hazir neke
bir ceza nabine. Ana havale xelef kari mali hazır nekir. Ya Çen carji çen carji hazır nakir. Peywura gumbedin havale xelef dawiya ve vaneyde ve pola men pakış bak. Nasıl Mamusta? Ya mamoste, bira var marameci pakış bike ya. Mamoste dema ku pole pakış dike em wene bir kişinin bidalıkın kahveye ki kahveye bibine bila şer bike belki nay derseji em ji xılas. Bele havana. Em derbasi Pêş peyveme peyva çapkanî jî ez ji rastiyayê bêjim çapkanî yani devera got tiştek jê derdê yani ji bo ji vê çapka yani an nûçeyek tê weşandin gotarek tê nivîsandin tiştekî zanistî akademîk tê nivîsandin çapkaniya wê çi ye dinivîsî me ji filan pirtûkê me erstan ji filan deverê me erstan an jî filan kes ev peyv got ev axaftin kir ev agahî da yani jê bêjin çapkanî ya jî yani devera gubuye cara yekemîn lê dixewime an ji jê de dikevin. Bele wan peyva çapkanî ji vîya wayî eger ti pirsê we li ser wateya wan peyva tune be em ê derbasî karê xwe malê yê domîn be. Baş e? Karê me malê yê domîn me gotibû her hevalek li derbarê jiyana zimanzan û nivîskar Feqê Husên Sanî de got bihişt derbarê jiyana wî xebatê wînî wê jeyî de xebatê wînî lê kulînerî de gotarekê binivîsîne. Bela ev jî hevalê kîma bela hevalê zinar me bêje hevalê zinar kerem bê. Mamoste min goti bu civînê min heye. Havalan ciz baş zanı yani. Haftaya çok got yani civînê min heye. Servî min karê malê çêne kir. Yani mazerete min gerek giringe. Servî min çêne kir ya. Heva ciz zanı. Havano rasta haftaya şu got lê haftaya şu min ji bersiv got. Karê malê gelekî pêwîst e. Yani zamanek tenê biriya qursa tenê biriya saetên qursê nayîn kirin. Ji ber wê jî karê malê ji bo xebitandina wan malê ji bo berdewamkirina xebatên wan ser ziman em didin. Ji ber wê jî tib bihane nayê pêşrandin ji bo hevalê karê malê çêne kir. Ve wê jî hevalê zinar tî jî mîna hevalê xelef tê jî cezê xwe bixwe. Baş e vano. Bila hevalê zinar jî bi hevalê xelef re polê paqij bike. Çava yazınlar. Valla Mamusta helal ve işler tiketi çağırımına. Ana kavano em ê waneya xwe berdewam bikin. Heftaya derbasbûyî û gonzanên me li ser cînavkên çi Kesane. kesane. Me di derbarê cînavkên kesane de me hinek agahî dabûn. Cînavkên kesane dibin du cûre. Ne wisa yek me gotibû cînavkên kesane yên xwarû. Ana em ê derbasî cûreyê duwemîn yên yê cînavkên kesane bin. Bu ew jî çi ye? Di do awayê tawan dîn. Cînavkên kesane yên tawan dîn. Cînavka kesane ji bo ez dibe min. Ji bo tu dibe te. Ji bo ew dibe wî an jî wê. Me ana bêjin wî wê çi? Em dibe me. Hûn dibe we. Ew dibe wan. Cînavkên kesane yên tawandî ev e. Mamoste ev tevandı şavadı be. Yani de tevinin. Bele vano, pirseke xweş e. Ez ji we re hinekî tawandin tê bîra we me dwaneya yekemîn de bû duwemîn de bû nima tê bîra min lê me gotibû ziman jalî binyatê ve dibin dabeşî ser sê beşan dibin. Zimanên kê zane? Kes nizane. Yek zimanên yek kîteyî. Yani mîna zimanên Çîn, zimanên
Japon var zamanın kite ten nivîsandin ten xwendin. Du zamanên qartafî. Zamanê qartafî mîna zamanê Tirkî, zamanê Macerî, cureyê sêmî jî me gotibû zamanên tawangbarî. Yani zamanên tawandî. Ew jî mîna zamanê Kurdî, zamanê Farsî, zamanê Erebî, zamanê İngilîzî, zamanên Slavî yani Rusî wana tev de zamanên tawangbar in. Belê wana o gavalê wisa got tawan çi ye? Tawan rast e aynekê wê wateyê peyvek an jî navdêrek dema karekî nih hilgire ser xwe dawiya xwe ditewîne qartafekê nih digire û bi vî awayî karê xwe peywira xwe diyar dikin. Gambera zamanên tawangbar û zamanên qartafî çi ye? Zamanên qartafî koka peyvê nayê guhertin. Koka peyvê nayê guhertin. Mînak ez bêjim eger ji zamanê Tirkî mînakekê bêjim ev lêkereke Tirkiye. Dema gotibê lêkerê peywireke cuda lê bike di balîkariya qartafê lê nake. Tenê yani balîkariya tawan dê bigût lê nake. Tenê di qartafê diguhere. Yani dema gotibêje bi vî awayî tu binivîsîne bi vî awayî binivîsîne dinere koka peyvê nayê guhertin. Te bi dikanê vêna dirêj bike. Lê di Kurdî de koka peyvê tê guhertin. Koka peyvê tê guhertin. Mînak ez bêjim em bêjin kirin. Tu dibêje ez dikim tu dibêjim min kir. Li vir koka peyvê tenê tîpa k'ye li vir jî koka peyvê kir e. Yani yek koka peyvê ya dema niha û bê ye yek koka peyvê ya dema borî ye. Yani em vana bi firehî di derzên bê de mesela sekinin lê dixwazim gonfên bikin tawan çi ye? Di Kurdî de hevano sê qartafên tawangî hene. Di Kurdî de sê qartafên tawangî hene. Yek. Xwaze ez ver jinûbira binivîsînim. Em karim bêjin. Qartafên Allah helal bakale bişara. Ta'ammi azani. Zanim lê yek. Eyvallah. qartafên tawangê. Yek î ev ji bo yek jimar Nêr. û nêr. Adir ê ji bo yek jimar û mê. Ade an ji bo pir Nima. jimar û her du zayendan. Zayen çi ye? Yani cins. Mamosta. Yani cins. Yani ustam. Bela vana. Bala xwe bidin me. Vedekê me wî wê nivîsandiye. Wî wê nivîsandiye. Wî ji bo yekjimare û nêr e. Wê ji bo yekjimar û mê ye. Bafêm kir tam çi? Yani balîkariya va qartafan dawiya peyvê tê guhertin û karekî neh digre semlê xwe. Karekî neh digre semlê xwe. Tiştekî pir girîng di tawangê de heye gerek kes ji bîr neke. Bala xwe bidin me hevano yek di dema borî de kirde tê tawandin. Bêle ez dubare bikim. Di dema borî de kirde tê tawan. Kirde binivîsînin yani kesê ku kar dike. Yani gom Tirkî bêjin İşçi. kirde çi ye? İşçi. Ozne. û bi Erebî jî bêjin faîl. û di dema niha û bê de bireser tê tawandin. Bireser çi ye? Xalim bêjin Sıfır. Bêjin. İşte- Zanim. Havano bêden min dema borî de kes vêna ji bîr neke. Ez ji we tika dikim, rica dikim. Herkes goya xwe bide, ser wîskê xwe binivîsînin. Di dema borî de kirde tê tawandin. Di dema niha û bê de
Bireser te tavandın. Kirde magot çiye? Özne. Yani faici o bireser çiye? Nesne? Nesne anji barabi emce bir meful bihi. Felevano. Tavan gibi avay. Yani jbe venaji uy magot. Ana zamanı Türkiye ne zaman ki tavan barı? Ne zamanı ki tavan barı? Jbe venaji ev avay han de Türkiye tinne, uy tinne. Yani mirak ki bejim bir Türkiye em bejin o gitti. Ew kesayê ku diçe yani em bêjin em bi Kurdî bêjin ew çû. Ew kesê ku em bêjin çû nasname zayên deyî ne diyar e. Nêr mê em nizanin. Lê di Kurdî de diyar e. Nasname diyar e. Yani li gorî zayên de pey tê guherandin. Ana wano ogo me got cînavkên kesane yên xwe evin yên tawan de jî evin. Ana em ê di nava hevokê de çend mînakan em ê şîrove bikin wisa libo kirde çawa tê guhertin, bireser çawa tê guhertin, tawan çî. Em ê gorî zanibin got çawayî pêk tê. Ana bê mîrakekê bidim ser cînavkê kesane. Mesela bêjim ez nan dixwim. Ez nan dixwim. Havano, ev hevokeke pir xwarûyê sade ye. Dixwim çi ye? Em jê bêjin lêker. Yani fiil. Nan çi ye? Nan biresere ez kirde. Kirde kesê ku kar dike, karê me çi ye? Xwarin. Ne wisa ye? Kesê ku dixwe yani kesê ku karê xwarinê rat bi ser xwe, kesê ku bi çalakiya lêkerê rat bi ser xwe, her gav ew lêker nava hevokê de. Ev biborî, kirdeyî. İja bandora karê gotê kirin, bandor yani çi? Yani tesîr, an jî etkî. Bandora karê gotê kirin, tê ser kîja peyvê bisekine, ew pey bireser. Ew pey bireser. Me got karê me yani lêkera me xwarin e. Kî dixwe? Ez. Bewle ez kirdeyî. Ez çi dixwim? Bandora karê xwarinê vedigerê li ser peyva nan. Ji bewlo ez nan dixwim. Ana ev di dema niha de ye. Ne wisa ye? Ez nan dixwim, ana dixwim. Dema niha de ye. Ji bewlo kirde nayê tawandin. Kirde xwarû bîne, bireser tê tawandin. Ana em vê mînakê ev me got di dema niha. Ana em vê hevoka han bikin dema borî. Em vê hevokê bikin dema borî. Em ê çi bêjin? Nan xwar. Me wisa ye pêdeng bin. Me got di dema borî de çi tê tawandin? Hênûskê xwe binarin. Di dema borî de me got kirde tê tawandin. Ne wisa ye? Ana kirde çi ye? Ez. Ez xwarû ye. Tawan gavê çi ye wale bize? Min. Nan xwar. Bego bu dema borî. Min. Çi? Nan. Xwar. Xwar. Min nan xwar. Anjî min nan xwaribû. Demên borî di Kurdî de awayên demên borî herin em ê pêş li ser bisekin. Min nan xwar. Ana lêkera me dîsa xwarin e. Kî vî karî dike? Min kirde ye. Bandora xwarinê tê ser kîja peyvê sekine? Li ser nan jî bireser. Ve fêm kir? Yani tawan çawa ve fêm kir? Ji ber pir bala xwe bidêne de heta dawiya qursa zimanê Kurdî û her gav ev tiştên hanê ji me re pêwîstin lazimin gerek her kes bizane. Ana ez çend mînakên din li ser texteyê binivîsînim û ez ê hevalê bara her carê hevalê derkeve ji me re saras bikin. Baş e?
Merhaba. Fermo, Hoş Ferhat'e. bulduk. Çi daxwaziya ve kerem xwe? Ez doktor Xandekar. Carayı Kemin. Ez dibêjim hûn başin. Kêf öğrenciye. Gelek spas, müjde başın inşallah. Spas dikim. Gel komûyana bikirin. Ez ê baştir û kêfxweştir bibim. Çi difroşun evçinin? Ev azadiya welatê. O azadiya welat. Ez xwe distînim. Ez aboneyê azadiya welatim. Ez azadiya welat distînim. Lê te ji min nestandiye. Gerek tu ji min jî bistî. Baş bu xatirê te xortekî wiha delal ez dikarim yekî azadiya welat jî bistînim. Du halî jî distînim ez yekî re xelatê dime yekî yani. Spas, spas. Ev jî kovara we. Kovara we, o ez kovara we jî dixwînim. Pir baş e, Ez pir baş. aboneyê kovara we yîm. Zirara etune yek edip bikire. Zirara etune. Kovara ve jeyi çandı hüneri gerek kovara ki başı ez azadiye balaj her roz istinin kovara ve jeyi her mehd istinin ez aboneyi her dukanın için. Kerem kümediri. Kerem kümediri. Çok Kerem kümediri. ez Kerem. dememe de Tu verevediri. nakir ez portuk froşum ez libert istekinim. Emet işteki beceribim. Kerem diye var Tu ya. rojame de froşi ez portuk de froşum. Emet işteki beceribim. Kerem. Baş Kerem. Ez bunki. tu bu tu ezin Ana ez bun pırtık froş. Tu ji bu mevane kimin ne olsa? Yani tu bu tu. Tu verir ez bu. Nahat bu tu. Tu vereci bu kira Kerem ke. benim kiri ya var diyeceğim. Tu veçare ez bu. Evvel ece. Derecine ki yani. Nahat tu bu. Ez avşo ez bu Tabii nahat bu tu. Cidden haj devlet tu bu kira Kerem ke. Kerem ke azad yavalat. Kerem beke kovara ve kovara veji u edebi u hüneriye. Ez periwe bistînim. ez pere yek bidim. Na, pere dudu. Yek edu bistînim. Ji bo kovara veji kovara ve. Baş bu hatırite ez dişim sana. Çiku de leva neja. Pırtık froş tu iyi. Ha, rasta vallahi te şaşkın ya. Serete tele var. Ez bum tu ev ki nizam san serim Na, de. tişki tele tüne. Beri türbeleri ez bu. Nahat bu tu. Te ana ve ev. Hani ki dur bir şey. Hani ki dur bir şey. Ez dur bir Hani ki bre bir şey. Beri. Bu sekne. Tu analı kuderi türbeleri ne olsa? Beli. Bu ki. Ez ezin. Tu bu ev. He, bu ite bu me ev. Bele. Min kiri. Tu kiri. Naha jivi. Ev bikire. Ne olsa? Kerem ki ev azadi varat. Ev nekre, vi nekre, ev nekre, vana nekre, ev nekre, kim kire? Ne olsa? Rast beş. Lena balamı kışan, ev çiğ ya. Binlere, benimsine, brengine. Yani ev jibo zarok hani jibo xandın o libistine zarok hani o teda vene henin ona vene bu yağı dikin jibo vene jibo zarok ite ez kare. Spastıkım, braj karatı. Baş baş. Merhaba. Merhaba. Tujne tu ya. Merhaba. Naun herdo bunçi. Hun. Dekri, eskri, evkri, nahaji une hun bıkırın. Kerem. Esperiyor bistinin. Evci adavu bişka. Spastıkın. Pırtık yok kancadan ne olsa öyle. Rujbaş. Lükabaş bunlara. Ben evanın çed mina kazana binivisinim. Ama havaladır kısa tahtaya bir alın kahve çıkıyorsa teyim ki. Az bejim men ta dit men ta dit bela haval usul müştede sevk. Ez mi usta? أنا بالك كلام بك أنا أبوك راستن شوكتن من تا ديت فرمو بيدك أبوك شوكتن راستن Rast ama usta.
Kil becer rastı. Ez. Mamoste. Havale telef dedi. Gerek bu gotu var. Bu ek sarı yaklaşık tişan. Kil becer çavute. Mamoste, we ne nere? Fermanca xone vali Yusuf. Yani diyeceğim ben Tamam, fare no. çeke. Ne? Hacı gotu var. De, Ve fare di. çeke. Yani jin Çok. fare tişan. Hacı jin Bele. Çuma zibeci. Çuma. Çent gotu yazdı. Ama ne bu konu? Ma gol. Dedema buri de. Dedema buri de. Kırda te tavandır. Kırda çiye. Min. Rastı. Tavan değil ne sayı? Ben bu ez. Min. Ez xorruye. Min tavan değil. Wiçağı ev gerek xorru bir. Te tavan değil. Xorruya wiçi barubaşkin ve gerin. Tu. Min. Tu. Di. Na. Min tu di ti. Di. Aynı di. Min tu di ti. Min tu di ti. Dem. Demaburiye. Kırda. Te tavandın. Böyle var. Tavuk kame. Devi avayı. Ana pırsa kedir ezebikim. Ki jwa dikare. Ve havoke. Magotem havok demayı buriye. Ne usay? Ki jwa dikare. Der kevse takte. Ve havoke biki demana. Ki jwa dikare. Ve havoke biki demana. Böyle avale bir şarkı kerem bik. Şuna kerem bik. Saf alındım. Bik demana ve havoke. Eve bu ne? Ve havoke ver bik demana. Tamam. Min tu diti bik demana. Bele. Te. Bele. Estedvinim. Spas dikim, kerem bikece xorne. Havale bişar got ez te dibînim. Ez te dibînim. Havale bişar usan nivîsan, ma got ev dema nihayê. Bele, havale bişar rast nivîsan. Çima? Yek, kerde çi ye? Ev kirdeyî. Ev jî, bireser ev jî, lêkera me dema nihadê. Bele, ma gotu bu dema nihadê, dema nihadê, kirde xwarûyê, bireser te tavandır. Divê ev kirdeyê, ma got bir tavan diye, xwarû dibe çi? Dibe ez. Divê tu xwarûyê, tavanê dibe çi? Te. Şixwe lêker jî bir dema boriyê, bir bu dema niha. Damezrandina lêkeran, yani bi çawayê tê damezrandin dema borî, dema niha, em ê dema beşa lêkeran de bê awayekî kitekî em ê serawast. Belê havano, em çend mînak vê dijî binivîsînin. Wek mejal hîn bê tê zelal be. Hûn li baxçeyê dixebitin. Hûn li baxçeyê dixebitin. Ev hevok dema nihayê. Ev hevok dema nihayê. Dema niha me got çi? Kirde xwarûyê. Kirde bir xwarûyê. Ana bala hevala eylem. Hevala eylem derkeve hevokê bik dema borî. Ve hevokê bik dema borî. Ve le bahçeye hebitin. Ve le bahçeye hebitin. Spas dikim kerem kirûne. Ava bir noktayê ke pir girîng e, bala xwe bidêne de. We li baxçeyê xebitîn, rast e çewte. We li baxçeyê xebitîn. والله متشتك هم لكر ما موسى. Bele havano. Havale xelef pir rast veş. Ana guhê havale gudar. Guhê havale xelef li ser hevokên Kurdî û li ser dengê Kurdî pir hînbûyî ye. Ji bo wilo dema hevok çewt were gotin hemen distîne. Lê çima çewt çima rast wê nizan. Havano. Mecbîr kem tişekî pir girîng dî ji wir bêjin.
tawandin ji bo lêkerên gerguhêz derbas dibe. Gerguhêz çi mamoste? Belê, binivîsînin gerguhêz. Lêker di cûre hevalin. Gerguhêz û negerguhêz. Gerguhêz Tirkî çi jê bêjin? Gecîşirî değiller. Ama jî bi Erebî jê bêjin efal müteaddiye. û be wano godar bikin. Ji ber ku lêkera xebitandin, lêkereke ne gerguhêze, ji ber vêna jî tawandin vir pêk nayê. Ji ber vêna jî em ê çi bêjin? Hûn dîsa li baxçeyê xebitîn. Hûn li baxçeyê xebitîn. Ev çû. Hevokeke din ez bêjim em xaniyê xwe bar dikin. Em xaniyê xwe bar dikin. Hevokek deman hayê. Rast hevok hevalê xeref. Rê mamoste. Hevala berfîn. Kerem bek. Mamoste sen komik jitine yekî. Xebitin komik. Belê. Ev dibe xebitîn. Hevala berfîn. Ji kerema xwe vê hevokê bi dema borî. Me xaniye xwe bar kir. Bixwîn. Cevap edin. Me xaniye xwe bar kir. Belê spas dikim. Me xaniyê xwe bar kir. Belê rast e. Dem bû dema borî lêkereke gerguhêze ji bo wilo vê dekê kirde tê tawandin. Em bû me. Mînakeke din hevalo. Ew li sûkê dimeşin. Ew li sûkê dimeşin. Dema nihayê. Dema niha kirde xwerûyê. Ew li sûkê dimeşin. Ana bila hevala dîlan kerem bik. Vê hevokê bik dema borî. Vê hevokê bik dema borî. Wan li suke wan li suke meşiyan. Wan li sûkê meşiyan. Spas dikim. Hevalê wan li sûkê meşiyan. Çawa ye ser guhê we xweş tê? Na. Çaw te. Çima çaw te vano? Min ana me bir got. Me dê mînaka an digot. Lêker gerek gerguhêz be. Çawa gerguhêz? Yani gerek lêker e. Lêker çi yani kar e. Bu yerê tê qewmandin. Her karê ku tê qewmandin ji sadî sed yek wî karî dike. Kesê ku wî karî dike kirde. Lê car cana jê bandora karê ku tê kirin bandora karê ku tê kirin ve digere li ser kesê ku wî karî dike. Ji ber wilo bireser ortê tune ye. Yani kesê ku kar dike û kesê ku bandora kar li ser tê kirin heman kesê. Mînake dibêjin. Eger ku me bigota sûkê tune ye. Tune ew. Ew meşiyan. Ew dimeşin. Lêker meşandine. Ne wisa ye? Kî wî karî dike? Bandora wî karî vedgere ser kê? Dimeşin. Bandora wî vedgere ser kê? Bandora dimeşin vedgere ser çi? Sûkê. Na. Servana. Ha? Servana. Ma got sûk tune. Sûkê tune ye. Ew dimeşin. Ev lêkerê ev jî kirdeyî. Ne wisa ye? Ji bo ku em bizanin ev lêker gerguhêz e an jî ne gerguhêz e, em ê li bireserê bigerin. Heger kî dimeşe bersiva me lêker kirdeyî. Çi dimeşe? Bersiva vêrê ji li bireser. Ana kî dimeşe? Çi dimeşe? Avano kî dimeşe? Ana ev tune. Ev hevok tune. Hevoka me ev. Ew li sûkê dimeşe. Bala xwe bidînin. Kî dimeşe? Çi dimeşe? Dimeşin. İnsan dimeşe. Avano ew. Tamam bize godar. Ejo bêjim.
Ew dimeşin. Sûk tune. Ew dimeşin. Kî dimeşe? Çi dimeşe? Dîsa. Yani ji ber vêna li vêr bandora karê ku tê kirin dîsa vedgerê li ser kesê ku wî karî dikin. O fêm kir? Em bên li ser vê aynî ve mesela xebitandin. Bele vano bi vî awayî yani cînakên kesane yên xwarû û yên tawandî bi vî awayî tê xebitandin. Tiştekî din jor bêjin beyî deza xwe biqedînin. Li bexçeyê û li sûkê ev li çinin? Em jê re di Kurdî dibêjin daçek. Yani edat. Çin bala xwe bidin vê ji bîr nekin. Çin navdêra ku piştî daçekê were, navdêra ku piştî daçekê were ji sadî sed tê tawandin. Çin navdêra ku piştî daçekê were ji sadî sed tê tawandin. Ew çû yani cînavkên kesane yên xwarû yên tawandî bi vî awayî di nava hevokan de tên xebitandin. Hava nûwane em li vir diqede yani me cînavkên kesane yên tawandî jî em li vir biqedînin. Ana wek her cav em ê karê malê bidin bo heftaya bê. Karê malê bidin ji bo heftaya bê. Karê malê pêş pêgê me hene û nava hevokan de bixebitînin. Peyva menê yekemîn hel best. Di do wê je sê wê ne çar şano pênc goranî. Pênc pêvê me henin helbest wêje wêne şano goranî hûn ê va peyvan nava hevokan de bixebitînin. Karê menî malê yekemîn ev e. Karê menî malê dûmîn. Her hevalê di derbarê jiyana helbestvanê menî hêja Seydayê me Nemir Melayê Ehmedê Xanî li ser jiyana wî kurtelîkûyînekê bike. Melayê Ehmedê Xanî çi nivîsandiye, li ku jî dayî bûye, kêya salî miriye, berhemî wî çinin li derbarê jiyana wî de ji me re gotareke biçûk binivîsînin. Karê menî malê ev e. Heta hefteyeke din her şad û bextewar bin bimînin xêr û xweşiyê de. بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي